Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana eyd nêz bû, di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa limêja îdê bikim. Limêja îdê sunnetekî muekkede ye, yanî sunnetekî zehf bi xêr e. Însanê Musulman wextê îmkana wî hebê gereke limêja îdê mutlaqa bike. Ya xêr ew e ku yek li camiyê bike, bi cemaet bike. Ema gelek însan hene ya êvarî dişuxulin, ya pîrek in nikarin herine camiyê, ya ye telaq in li malê, nexweş in nikarin herine camiyê. Ew însan wê çi kin? Wê li mala xwe limêja îdê kin. Erê ne ferz e ema sunnetekî zehf bi xêr e, sunnetekî muekkede ye. Wê ji ev limêja îdê çawa tê kirin? Limêja îdê di rik'et in. Yanî çawa yek terawîha di rik'et di rik'et dike, limêja îdê jî di rik'et in. Yekê çikê, yekê niyeta xwe lê ênê, tê bê min niyete ez limêj bikim di rik'et sunnetê limêja îda fitra. Ji Xwedê re Allahu Ekber. Tabî niyet bi qelb e, got bi dev jî bêjê xêr e, tê çikê tê pêşî niyeta xwe lê ênê. Tê bê min niyete ez limêj bikim di rik'a sinetê limêja îda fitra. Ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê got bi tenê bikê. Wextê ku tu herê camiyê bi cemaet bikê veya li malê tu bi cemaet bikê, yek li pêşiya te li mêj bikê, tê bê min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinetê li mêja îda fitra, teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê ku tu li malê li pêşiya zarokê xwe bikê, îmkana te yî ku tu herê camiyê tune bê, Tê bê min niyete ez li mêj bikim di rik'a sinnetê li mêja îda fitra bi îmamtî ji Xwedê re Allahu Ekber tê çikê tê destê xwe deynê ser hevdî. Piştî ku te destê xwe danîne ser hevdî tê dua weccehtu xwênê. Eger tu zanibê tê dua weccehtu xwênê. Wextê ku tu nizanibê tê çikê tê careke dî bê Allahu Ekber. Tê dîsa destê xwe deynê ser hevdî, tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wellahu ekber. Wextê ku tu nizanibê vê duayê jî bixwênê, tê bê Subhanallah. Du car sê cara bê Subhanallah, dûv re careke dî bê Allahu ekber. Ev bû dido. Tê dîsa bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wellahu ekber. Careke dî tê bê Allahu Ekber, tê dîse bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu Ekber. Ev bû sisê. Careke dî tê bê Allahu Ekber, dîse tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu Ekber. Ev bû çar. Careke dî tê bê Allahu Ekber, tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu Ekber. Ev bû pênc. Careke dî tê bê Allahu Ekber, tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber, ev bû şeş. Careke dî tê bê Allahu Ekber, tê dîse bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber, dû re tê çikê, tê bi dest Fatîha xwe kê. Normal weke got sineta dikê, tê Fatîha xwe xwênê, dû re tê sûretekî Quranê xwênê, Piştî ku te ew jî kir tê çikê, tê çê rikû'ê. Tu çûyî rikû'ê, tê ji rikû'ê rabê, dû re çê secdê, her du secdê xwe jî kê, careke dî ji secdê wextê tu rabûyî tê bê Allahu Ekber tê rabê. Ku tu rabûyî dîsa tê destê xwe deynê ser hevdî, tê careke dî bê çi, tê bê Allahu Ekber. Tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû yek. Cakey tê bê Allahu Ekber, tê dîsa bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû dido. Cake dî tê bê Allahu Ekber, tê dîsa bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû sisê. Cake dî tê bê Allahu Ekber, tê dîsa bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû çar. Cake dî tê bê Allahu Ekber, Tê dîsa bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber ev jî bû pênc. Dûvre tê dîsa Fatîha xwe xwênê, sûretê xwe xwênê, çê rukûa xwe û tê rabê, çê secda xwe û tê tehiyata xwe xwênê û tê selam dê. Yanî di rik'ete ferqa wê û va rik'etê dî va li mejê dî çi ye? Di vêna de tekbîr hene. Di rik'eta pêşî de heft cara ji xeynî tekbîra îhramê yanî ji xeynî tekbîra niyetê heft cara tê bê Allahu Ekber di arawa de tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber û di rik'eta dua de jî pênc cara tê çikê tê tekbîrê ênê tê di arawa de bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber tê vî şiklî çikê tê li mêja eydê kê. Li mêja eydê min di serî de jî got sinnetekî muekkede ye, sunnetekî zehf bi xêr e, însanê ku îmkana wî hebê gereke vê li mêjê ji xwe re bikê. Yanî wextê ku herê camiyê ji xwe mela wê jê re anlatmîş dikê, axleb sebebê ku em ev vîdeo kişand Gelek însan nikarin herine camiyê ji ber ku mesela pîrek in, dayikê me, xweyê me, îmkana ku herine camiyê ji wan re tune veya li camiyê ciyê pîreka tune ya. Li gelek ciya ji bo ku ciyê pîreka tune ya, ew pîrek karin ji xwe re li malê bikin veya însanê ku nexweş bin karin ji xwe re li malê bikin. Vêca ev li mêjwê kengiyê kirin, ji xwe li mêja eydê di teqwîmê de ya stikê. Mesela dibê 75 deqa örneka dibêjim tê di wê wextî de tê li mêja eydê kê. Ê li mêja eydê heta kengî tê kirin heta beriya li mêja nîvro jî dikarê bikê. Yanî di wê arayê de dikarê ji wê ara wextê wê û heta beriya nîvro dikarê vê li mêjê çi bikê ji xwe re bikê xêra wê zehf mezin e, sinetekî muekkede ye. Û êvara eydê jî wextê roj çû ava, Sinete gotibe Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Ti tekbîra bidê. Yanî ti soqaqê de ti meşayê ti bidê, ti herê camiyê ti bidê, ti li malê bê, ti haziriya xwe yî eydê dikê, êvara eydê te goştê xwe daniye ser, ti pastê xwe çêdikê. Yanî ara ara ti tekbîra bidê, ev jî sunnet e. Heta kengî? Heta li mêja îdê. Te dî carna li gunda jî ê ku li gunda mane zanin, mesela mela dengê Apollo divekir, Rehman suresî dixwend, wextê ku dihatine Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban, cemaetê digot Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, wallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Çi dikirin? Ev tekbîr didan wextê ku di meha Remezanê de wextê heta li mêja Îdê. Ku li mêja Îdê hate kirin artiq yek nema tekbîra didê. Çiku di Eyda Qurbanê de wa her sê rojê piştî Eydê jî yek tekbîra didê piştî li mêja. Ema di meha Remezanê de ji êvara Eydê mexrebê Wextê roj çû ava dest pê dike heta roja dî însan li mêja Eydê bikin. Heta wê sûreyê goyek va tekbîra bidê xêra wê zehf mezin e. Vêca însanê misilman ê ku îmkana wî hebê karê bi cemaet jî bikê karê bi tenê jî bikê. Yanî vêga di mezhebê Henîfiya de ev limêj gereke bi cemaet bê kirin ema di mezhebê me Şafiiya de însan karê bi cemaet jî bikê û bi tenê jî bikê. Ji ber wilo yek karê li camiyê jî bike, yek karê li malê jî bike, ev her du rik'et yanî îmkana yekî hebe yek mutleqa vê li mêja îdê bike. Vêca belkî hineka Henîfî jî golme dihsênin hene, li gorî Henîfiya li mêja îdê piçikekî farqlî ye. Li gorî Henîfiya çawa ye? Li gorî Henîfiya jî wê bê min niyeta ez li mêj bikim di rik'a sinetê li mêja îda fitra ji Xwedê re Allahu Ekber. Wê çikê wê destê xwe deynê ser hevdî. Teyîd Henîfiya de ê me em wecehtu dixwênin ê we ew subhaneke dixwênin. Wê subhaneke xwênê piştî ku subhaneke xwend wê bê Allahu Ekber. Ew ê te destê xwe berdê xwarê, destê xwe nadeyne ser hevdî, wê destê xwe ber xwe de berdê, wê qederê sê Subhanallah sekinê. Yanî wilo qederê ku mesela bê Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah hewqa mîqtar wê sekinê, dû re cake duyê bê Allahu Ekber, careke duyê destê xwe bi dev xwe ve berdê, dîse wê hinekî sekinê, dû re cake duyê bê Allahu Ekber, wê dîsa destê xwe vê carê çikê wê deynê ser hevdî. Yanî çi kir? Sê tekbîr dan. Êwa sê tekbîr in, dûv re wê Fatîhe û sûretê xwe xwênê, pişt re wê çê rukû'ê, wê rabê, dûv re wê çê secdê, her du secdê xwe kê, wê rabê rik'eta diduwa. Ku rabû rik'eta diduwa, wê Fatîha xwe xwênê û wê sûretekî Quranê jî xwênê, dûv re wê çi kê? Wê dîsa bê Allahu Ekber. Wê dîsa destê xwe bi dev xwe ve berdê, wê hinekî sekinê, dîsa wê bê Allahu Ekber, wê dîsa destê xwe berdê, wê sekinê, dû re careke dî bê Allahu Ekber, wê destê xwe berdê, wê careke dî sekinê, dû re wê bê Allahu Ekber, wê çikê, wê çê rukû'ê û ji rukû'ê rabê, çê secdê, her du secdê xwe kê, dû re tehiyata xwe xwênê, wê selam dê. Li ba Henîfiya sê tekbîr in. Di rik'eta pêşî de beriya Fatîhê wê seg tekbîrê xwe dê û di rik'eta dua de jî piştî Fatîhe û sûret wê sê tekbîrê xwe dê. Li ba Henîfiya jî bi vî şikilî limêja Îdê tê kirin, ema li ba Henîfiya gereke limêja Îdê bi cemaet bê kirin, li camiyê bê kirin, çunkî li ba wa jî ev limêj wacib e. Yanî ê ku limêja cum'ê li ser wa ferz e, ferz e, li ba Henîfiya gereke limêja Îdê jî wextê îmkana wa hebe ser wa wacib e, gereke limêja xwe yê Îdê bikin li camiyê bi cemaet. Li ba wa jî bi vî şikilî ye, yanî axleb ê ku meletiyê bikê, mesela li pêşiya wa, wê bê minyeta ez limêj bikim di rik'et sinetê limêja Îda Fitra bi îmamtî bi îmamtî ji Xwedê re Allahu Ekber û ê ku li pey melê limêj bikê, wê bê minyeta ez limêj bikim di rik'et sinetê limêja Îda Fitra teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber ji ê wa di rik'eta pêşî de sêna Beriya Fatîhê sê ne û di rik'eta dua de jî piştî Fatîhe û sûret ku hate xwendin sê tekbîra wê din wê bû şikilî li mêja xwe yî eydê wê kin. Bije însanê misilman ê ku îmkana wî hebe bere xwe ji vê xêrê mehrûm neke çûku meha Remezanê me hewqa te'b û eziyet dît bi li mêja eydê jî em çi bikin em rojiya xwe taşlandirmîş bikin Û ev ev limêj jî limêja fitra ya. Yanî mesela em bê eyda Remezanê yanî eyda Remezanê ye ama di vê eydê de çi têne dan? Fitre têne dan. Ev îda fitra ya. Ya di jî îda qurbanê ya. Limêja îda qurbanê jî eynî ya. Sadece tê niyeta xwe değiştirmiş kê. Mesela tê çawa kê? Tê bê min niyeta ez limêj bikim di rik'a sinetê limêja îda qurbanê ji Xwedê re Allahu Ekber. Min niyeta ez limêj bikim di rik'a sinetê limêja îda qurbanê ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê îda qurbanê ji werê Hûn ê vî şiklî niyeta xwe ênin ema limêj eynî limêj e. Yanî di Remezanê de vêga me çawa anlatmîş kir di qurbanê de jî limêj eynî ye. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.